We bidim Kobanê. Çima? Ji ber ku li Kobanê jî 250 xwendekarên zanîngeha Kobanê derçûne û ji bo derçûna wan merasîmek birêve çû. Ev xula sêyemîn e ya derçûna xwendekarên zanîngeha Kobanê. Di merasîmê de xwendekar ji zanîngehê derketin weke rêzgirtinekê ev der Kobanê ku hûn dibînin zanîngeha Kobanê ye. Piştî vê merasîmê ev jî dîlaneke, şahiyeke bi cil û bergên Kobanê derketine û vê dîlanê digerînin. Piştî piştre jî li stadyuma futbolê li Kobanê konserteke mezin ji bo xwendekarên ku derçûne çêbû. Hunermend Dilo Dogan ji Almanya çûbû li wê derê beşdarî wê konsertê bû. Ev xwendekarên zanîngehê ne li Kobanê 250 xwendekar ji zanîngeha Kobanê derçûn. Piştî çûna stadyuma futbolê li bajêr ji bo derçûna wan hûn dibînin konsert birêve diçe li stadyumê malbatên xwendekaran tê de amade bûne. Di ahengê de Dilo Dogan konsertek pêşkêş kir. Keçên Kurd li Kobanê bi cil û bergên xwe derketin ser sahneyê ev tabloyek hûn dibînin pêşkêş kirin. Zanîngeha Kobanê roja dehê meha danzdan 2017 bi fermî hate vekirin. Zanîngeh destpêkê ji du fakulteyan wêje û zanistên xwezayî pêk hat. Piştî damezrandinê sal bi sal hejmara fakulte û peymangehan li zanîngehê zêde bûn û hejmara xwendekaran jî tê de gelekî hate bilindkirin. Sala 2021 enstîtuyên xwendina bilind hatine destpêkirin. Yekemîn bername jî vekirina bernameya mastera ziman û wêjeya Kurdî bû li Zanîngeha Kobanê. Dilo Dogan e ji bo beşdarî wê ahenga derçûnê bibe ji Almanya çûye li stadyuma futbolê li bajarê Kobanê konsertekê ji bo xwendekarên ku ji zanîngehê derçûne pêşkêş dike. Navê min Aydin Şêx Damar e ji bajarê Kobanê me. Ez ji beşa texdîrê derdiçûm ji zanîngeha Kobanê. Zaten ber roja ji bo me xewnek bû. Em pir kêfxweş in ku hunermenda ya me mezin Dilo Dogan Dilo di ve şahiya me ya girîng de bi me re hazir e. Surprizeke pir mezin ji bo me çêkiribû. Navê min Hêvîn Mihemed e, ez xwendekara Zanîngeha Kobanê me, derçûyê Fakulteya Ziman û Wêjeya Kurdî me. Bi rastî îro Zanîngeha Kobanê 250 xwendekarî, 250 lehengî, 250 şoreşgerî derdiçîne ve cihê şahnaziyê ye, cihê serkeftinê ye. Em dikarin bibêjin 250 şoreşger ji ber ku ne tenê yên ku çekan radikin şer dikin. Her wiha xwendekar jî bi pênûs, lênûsê xwe şer dikin. Îro em li hember hemû dinyayê serkeftina ve şoreşa xwe radigihînin û em spasiya mamosteyên Zanîngeha Kobanê dikin, spasiya hevalên xwe dikin. Navê min Sariya Hemdî ye, ez ji bajarê Efrînê me. Îro ez der diçim ji beşa hemşîretiyê Zanîngeha Kobaniyê de. Bi rastî dema ku em ji Efrînê derketin. Me got helbet wê em xwendina xwe jî wenda bikin, wê xwendin jî pê re biçe. Lê em ana îro li Kobanê, bajarê berxwedanê em wesîqeya xwe ya derçûyînê distînin û em derdiçin. Bi rastî şahiyekê gelekî xweş e ji ber ku hunermendê mezin Dilo Dogan di vê şahiyê de tê hazir û amade ye. Surprizeke herî xweş ji me re di vê şahiyê de ew e ku Dilo Dogan di va şahiyê.